Navê min Hîdayet e. Ez bi xwe ji çûkiya xwe de di hundir karê hunerî de xebat dikim. Û min jî xwe ji zaroktiya xwe de xwe di nav hunerê de dît. Yanê ji neh salî de di hundir dibistanê de mamosteyên min dengê min yanê nas kirin û her tim piştgiriya min dikirin digotin tê ji me re stranan bêjî. Piştî wê di hundir malbetê de min piştgirî dî ji bavê xwe, ji diya xwe, ji birayê xwe. Birayê min tembûrvan bû. Wî jî stran digotin. Her tim stran digotin û digot min re digot tu jî tevle min bêje yanê. Piştî wê yanê hinekî di nav civakê de em hatin nasîn. Şahî çêdibûn. Em pêşniyar dikirin digotin tu birayê xwe yanê stranan bêjin. Ev jî yanê temenî deh dew yek salî. Piştî wê em yanê hinekî hatine nasîn nav civakê de. Di nav malbetê de em rojekê derbasa Newrozê bûn li gund, li gundî Kurzêlê. Wan jî li wir şahî li dar dixist, her sal li dar dixistin, 85 a, 86 a bi xwe miletî gund bi xwe şahî çêdikirin, dikê mesrehê çêdikirin û rojê Newrozê pîroz dikirin. Demê em derbas bûnî, em piştî çûnî şahiya Kitxê em derbase gund bûn. Me dît yanê milet hatin ba me dige şahiyê bi rê ve dibin. Got em dixwazin hûn jî yanê ser mesreh hûn jî stranna ji me re bêjin. Ew jî salê 1985 bû. Ez û birî xwe em derketin û yanê me di wê şahiyê de yanê cara yekem bû ez hil dikişiyam ser dikê mesreh. Newroz di wê demê de me bi miletî xwe yê gund re pîroz kir. Yanê kelecan bû, bi rastî kelecan bû lê ema yanê ji wê demê de ew tirsa mesreh ji dilî min yanê rabû. Bi yanê bi îtîbar ino de yanê zarokekî çûk hil dikişe ser mesreh û milet vê re hew dibe, tefaul dibe. Yanê ji wê demê de min hew tirsa ji dilî min rabû. Piştî wênê bi demekê yanê em pir şahiya derdiketin ê merivên xwe ên em li Heleb bi xwe rûniştibûn bes em derbase gund dibûn şahiyan deran. Em di nav yanê milet de civakê de hinekî hatin nasîn. Li Helebê kom hatibûn avakirin. Komê Serxwebûn. Di sala 1986 a de hatin yanê ba me, xwestin em jî tevlê bibin. Di wê demê de yanê karî koma ez tevlê bûm. Dawiyê 86 a. Û karî wê demê yê hunerî yanê gelekî tirs bû, zehmetî bû. Cûcî rejîmê de yanê hewldan hebûn ne nedihîştin yanê çanda kurdî bi pêş keve. Her karekî çandî bi dizî dihat dikirin. Piştî biroveyan, piştî karî tevle koman, em elimîn yanê me nas kir rêxistin, karî rêxistinkirî. Yanê ji ji zaroktiya xwe de em yanê me rêxistin, karî rê bi rêxistin me nas kir. Tevle koma em derbasî pir şahiyan bûn. Dîsa şahiyên Newrozê, piranî ê Newrozê bûn. Di wê demê de yanê şahî pir tune bûn, qedexe bû. Hinekî Newroz bi zor bi zor û bin zorê û zextê de milet ille yanê bi ê xwe dikir û li dar dixistin. Wekî yanê 87 em şahiyê di Newrozê derketin, 88, 89 de em derbasî qada Akademiya Masûm Qurqumaz Libnanê bûn. Em şahiyê Libnanê derketin him ê akademiyê him ê milet. Ê milet bi du ciya hat lidarxistin. Em li wir beşdar bûn. Û demê em vegeriyan em şevê 21î şevê 21 a ê agira em gihîştin Helebê. Li Newroza 89 dîsa em li Helebê jî beşdar bûn. Û ji wê demê de yanê karî me didome kar di nav koma de. Û em di ez bi taybet di bir nav pir koma de min xebat kir. Yanê ê serxwebûn piştre derbasî koma Agirî bûm. Piştî wê ez derbasî koma şagirtên Helebê bi navî Ferzende bûm. Not, not û yek me teva wana xebat kir. Piştî wênê yanê merhelê jiyanê hatin guhartin. Yanê ez bûm xwedî mal. Ez derbasî Efrînê bûm. Di Efrînê de jî dîsa min xebatî hunerî kir yanê mirov ge karî hunerî di rihî wî de hebe ti carî nikare berde. Yanê di nav civakê de nikare ille karî hunerî bike û civak jî nêle wî karî berde. Yanê piştgiriyê civakê ji merî hunermend re bi rastî heye. Yanê nêlin ti dev ji wî karî berdî. Ê di Efrînê de em tevlî koma serhildan bûn û xebata me di nav koma Çay Kurmênc de li Efrînê hebû. Di nav koma Berçem ê Jinên Efrînê de hebû. Yanê di nav gelek koman de me xebatê hunerî kir. Bi rastî yanê karî hunerî î birêxistinkirî î ji bo tevgera azadiyê gelekî bi dizî dihat kirin û zor û zehmetî me gelek dikişand. Yanê tu ji gundekî derbase gundekî dibûyî ji bo biroveyekê bikî tu bi meş derbas dibûyî, tu bi şev derbas dibûyî. Yanê hew karî eşkere tune bû. Û piranî jî piştî şahî li dar diketin yanê rejîmê mudaxele dikir pir cara em dixwastin yanê û piranî jî ez min û hevjînî xwe li kêlek hev di xebat kiriye. Yanê xebatê hunerî min û hevjînî xwe li kêlek hev dikir. Piranî hevjînê min yanê dibirin tehqîqata û dera yanê piştî şahiyan. Heta berî şoreş li dar keve şoreşa nozdî tîrmehê ev xebata hemî bi dizî bû, hemî zor bû, hemî zehmetî bû. Piştî şoreşa nozdî tîrmehê yanê çanda kurdî, hunera kurdî hinekî bi azadî tê de hat xebatkirin. Piştî şoreşê nozdî tîrmehê yanê derfetên pir mezin ji gel re, ji jin re hatin vekirin. Yanê me didît di demê pêş de ê zû de karî xebatê jinê di nav hunerê de hinekî deynkirin di nav civakê de pir li ser dihat kirin. Lê ema piştî nozdî tîrmehê yanê hemû derfet ji jinan re hatin avakirin ku karê xwe bi azadî bike, ku karê xwe bi serbestî bike, ku bi îrada xwe kar bike. Yanê jinan cî xwe di hemû cîhî de girt, çi helbestvan be, çi şanoger be, çi stranbêj be, çi di cihên rêvebertiyê de be. Yanê hemû derfet hebûn û dîsa jî em dibînin yanê û em bang dikin hemû jinên me gerek e yanê pêwîst e rolê xwe di hundir çandê de, di hundir hunerê de, hemî hunerê di hemû beşan de gerek e cî xwe bigire. Em dibêjin gerek e jin cî xwe yanê rolê xwe di hundir çandê de bilîze ji ber ku çand nasnama mileta ye. Çand neynika mileta ye. Çand cihê exlaqê û Exlaqa wî miletî yanê bi civakên din dide nasîn. Wêjeyê wan dide nasîn. Yanê her tiştekî tu gelekî nas bikî tu bi riya çandê wan nas dikî. Û jin jî yanê ji destpêka jiyanê, destpêka avakirina jiyanê de yanê me didît girêdana jinê ji ê zilam bêtir bi çandê ve heye. Yanê dema dergûşê zarokî xwe dihezîne tu dibînî stranên lorîkan, Stranan jê re dibêje ji bo ew zarokan xew xew di xew ve here yanê wê çandê ji ji çûkiyê wî zarokî de di wî de diçîne.